Hakim dadwer dibêje me azad kir. Madem te azad kir û mehkema Erbîlê jî dibêje me azad kir û em ê herê sicnê ve vê gavê. Desthilat berdewam e li ser yarîpêkirinê bi keysa çalakvan Omêd Beroşkî. Nêzîkî du salan e çalakvan Omêd Hacî Beroşkî hatiye zîndankirin. Biryar bû li 21 vê mehê li ser binemayê îfrac şertî bihête azadkirin. Lê bihaneya amadenebûna dawakarê giştî li çaksaziya Zirka e ji bo îmzakirinê li ser mameleya wî, biryara azadkirina wî rojekê hate paşêxistin. Na amadebûna dawakarê giştî bû çunke pêştir nehatibû agedarkirin îfra şert yeka heye lazim e îmzayekê ser biket ew jî karê xwe ve mijîl bû pê re negeşt bû pê zanîn ser nebûn ku tiştekî wisa li defî hey nehate azadkirin. Çunke lazim e îfra şertî kîtabeş dawakarê giştî jî bihête nav dosyaya wî de bû hindê dadwer biryara xwe ser bidet. Ta nûke hîç kesê ser umêd nemaye, hîç keysek nemaye, çaverêyî azadkirina wî ne belê. Biryara dadgehê ya çûye Rêveberiya Çaksaziya Zirka. Piştî ku dawakarê giştî jî îmza li ser mameleya wî kirî, Dadgeha Duhokê biryar da çalakvan Omêd Beroşkî bihête azadkirin. Piştî kak Omêd li hejdey pênc sala 2020 hatiye zîndankirin û berdewamî dane berdan û girtina wî û her wisa ku mavê hatiye zîndankirin li dîf yasayê ku yasa rêk bi wê çendê daye li dîf madê 331 îfra şertî ku usul muhakemat cezayî ye ev rûke kak Omêd Li dîf biryara dadgehê ku dê ête azadkirin. Li demekî ku biryara dadgehê ji bo azadkirina Omêd Beroşkî li 22 yê vê mehê derçû, lê piştî kesûkarên wî çûyne çaksaziya Zirka, Omêd Beroşkî nehate azadkirin û badeka wî bo asayîşê hate rewanekirin. Et niha jî da diyar nîne erê asayîş dê kêsekanî li ser veket yan jî dê li van nêzîka hête azadkirin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.